Belê temaşevan hêja li ser raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem mêvanê xwe birêz Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Dem baş birêz Beşar di destpêka raporta siyasî ya partiya we de hatiye ku hin nîşan hene ji bo ku krîza Sûriyê çareser bibe. Em dixwazin bizanibin ew nîşan û delail çi ne? Ew bi rastî jî silav û rêz ji we tevda re û ji televîzyona we re û ji kar û xebata we re û ji temaşevanê we re. Tişt mueşîrat baş hene, xuya dike tertîbat ne hene, ser gelek az ana kar nidibin, ser mustewa li erdê dixwazin Bikin wek rengekî perçebûnekê tevî di nav Rûs û Îranî li aliyekî, Tirk li aliyekî wek di raportê de tî û Amerîka li aliyekî û îtîraf hevdu bikin bê vana menatiqê me ne yan jî kongerekî fire çêkin, kongerekî ser mistewa ji bo Sûriye nerînî wan hene ku kongerekî çêkin ew kongere jî ev dewletana tê de bin û pêr jî dwerê Camea Erebî û di pêr jî hinek dewletê ew ê ji ji komîteya a biçûk ew dewletê ê xwe ser hevî wek rengekî alîkar bi rengê biçûk dewlet nîne pir in 67 dewlet in nav wan di Misr û Urdun û derê han ew jî di nav de hebin û karibin krîza Sûriye esaskî bingehek xweşik jêr dînin û pêr jî ev mesela lijna lijna destûrî bi rastî a komîta destûrî heger ana erqilî ye heger nizam çi heger karê wê hindik dibe heger karê wê dierqile eger karê wê bi serî nabe lê ez dibêjim ev tiştekî ev tiştekî mueqet e ev tiştekî demkî ye ev heya wê yan ew ê divê kar bibe û bigihên cedwel emelekî muşterek û yan jî ew ê rê tarî bidin dewletna wek Lê birêz lê birêz Beşar şanda rejîmê xwe xwe vekişand ew ê çi bandorê li ser karê Komîta Destûrî bike? Ez dibêjim ew ê li ser Rûsa dibîne, hulefayê wan dibîne çi dextê bikin li ser wan, yan de dextê bikin li ser wan vegerin û kar û xebatê û karê li jinê cardî berdewam be, yan jî ew ê rê bidin wek dewleta wek Rûsya ew misweddakê reşbelikekê biqedimîne ji bona destûra Sûrî kar bar li ser bibe. Ez dibêjim rejîm bi vî rengê hana bi vê bazdanê ji mesela lîjna komîtê û girîngên cedwelemelekê ez dibêjim ev Ji rejîmê vî rengî re berdewam nabe. Yanî wê hedek cêr bê danîn ema yanî ev jî em bêtirê hêviyê me re ew nerîna me re ew Rûs karekî di vî warî dibikin û Amerîkan jî teban tewafiq bi wan re ye. Ev nisbetî komîtê. Belê. Birêz Beşar eger tu dengê min dikî pirsa min ew bû ku di raporta we de hatiye ku aliyên siyas aliyên bihêz Tirkiye û Amerîka û Rûsya li hevdu kirine. Yanî ne nakok, nakokî di navbera wan de tune bi taybet li ser mijara Rojavayê Kurdistanê û ser sînorê di navbera Sûriye û Tirkiyeyê de. Baş e li ser çi li hevdu kirine? Di baweriya min de tu were her du îtîfaqata, îtîfaqa Amerîkî a Amerîkî û Tîfaqa Rûsî û Tirkî tê bine rê tê bine rê Tîfaqa AM û Tirkî Amerîka nikarîbû Tirk iqna bikirana bi mesela mesafetê 5 heta 14 kîlometr û nikarîbû Qesedê jî iqna bike ge 92 kîlometr vekişe. Pişta xwe dayê û rê da Tirka lêxînin. Wextê piştî Tirka lêxist, Rûs rasen ket ser xetê û tîfaqek kirin û nefsa tîfaqa a berê kirin 32 kîlometr û cî bi cî jî kirin. Welew aniha hinek şer heye, hinek tişt heye lê taliya talî wê ev îtîfaqî bibe li ser erdê bi cî bibe. Ji ber vê yekê ez dibêjim ev heye alîke ge tîfaq. Du du ev îtîfaqa wan î a a a ewil û a du da her du teqatuatên wan hene. Canibê canibê din canibê din ana tê bine rê. Rûs hene mewcûd in li ser li ser hidûd û tê bine dewriyatê Tirkî û Rûsî muşterek hene û tê bine Amerîkan jî mewcûd in li ser hidûd bê gîşê xwe ji hev dibînin. Niha Rûsa Rûsa temerkuz kiriye di Amûdê û derê han de cî ji xwe re dîtine. Tevî ku ev menteqa em zanin Şerqî Furat menteqa nifûzê Amerîkî ye lakin xuyayê tewacuda Amerî Rûsî bi mûciba îtîfaqa Tirka re. Û û qebûl kiriye Amerîka re û Rûsa jî Amerîka re refd nekirine ew dernexistine ji meselê minatiqê hidûdî ew jî li ser îtîfaqa xwe yê a ji bo re mantiqa amin di vê emeliya handê xuya dike Rûs û Amerîkan û Tirk tev de mitefiq in ji xîlal her du îtîfaqe û ji xîlal tewacuda wan li ser mesela hidûdî ser dirêjaya hidûd ji serê Kehniyê û heta dikişin ne bes ji serê Kehniyê ji Girê Spî û heta bigihê serê Kehniyê û heta yanî Hinekî dijî heta digê Rojhilatî Qamişlo. Baş e birêz Beşar, yanî her di raporta we de jî we amaje pê kiriye ku dema ku Serokê Tirkiye Erdogan seredana Amerîka kiriye li wê derê girêbesteke yan jî tebaduleke tîcarî di navbera Amerîka û Tirkiyê bi 100 milyar dolar hate îmzekirin. Ew tê wê wateyê ku li hember wê yekê çireya kesk yan jî glopa kesk ji Amerîka stand da ku bêdeng be li ser derbasbûna Tirkiyê ji Girê Spî û Serê Kaniyê de. Belê. A. Belê di baweriya min de me tev da fêm dikir ni wextê Amerîkana pişta xwe dayê û Amerîkana dûr tehdîda Tirka gef gelek li Tirka xwe no em ê uqubatê iqtisadî û em ê niza çi bikin em ê niza çi bikin taliya talî bi wê ziyareta Erdoganî gi çû çû Washingtonê Me dît ew mesele ayet qulipî yanî îca bû tiştekî din û îca ev eleqatê ticarî fire kirin û îca lê bû heta heta 100 milyar dolar û heta nizanim çawa ev heye tê wateya ge ew tiştê dihatin gotin xeynî ev tiştê emelî bû tiştê emelî bû ji salihê tirkan re şiklî welî Amerîkan e. Belê. Birêz Beşar. Bû wateya bû wateya bû wateya giropa kesk ji jêr vê xist û jêr gotin lêxî jî bû ew îşe li dijî bi rast. Baş e. Yanî ew tê wateyê ku ew herêm wek ku Efrînê kete bi destê Tirkiyeyê de êdî çarenivîsa wan ne diyar e. Çilo li Efrînê Rûsa rê da Tirka gilêxînin li li Bîrê jî Amerîka rê da Tirka cardî lêxînin. Belê. Baş e birêz Beşar, wek em zanin ku derencama wê operasyonê de bi dehê hezaran xelk ji Girê Spî û Serê Kaniyê derbeder bûne. Hûn wek ku PDKS'ê we ronîye xistiyê ser rewşa derbederan. Baş e we komîtek ava ava kiriye da ku hûn rewşa wan ji nêzîk ve bişopînin? A. A. Belê. Belê. Me ji ji alî me de wek meclis jî û ji alî me de wek hizb jî û bi rastî jî bi alîkariya Herêma Kurdistanê û bi alîkariya qiyada herêmê û bi serekê wan Serok Mesûd Barzanî alîkarî bi bi penaberar jî bû û alîkarî bi nazihînar jî bû û alîkarî bi kesê êk tedî mihtac bûn û êk du êk netîca wê êrîşa Tirka û fesailê tabiî wê êk netîca wê êşiyan bi destê alîkarî baş bi wan re bû û hetanî anha jî ew komîtê me mutabiin jêr re û em cî bi cî Mal bi mal geriyanê, kes bi kes geriyanê, ê di mala dê, ê di medarisa dê, ê rê hana me jî û em nabêjin me tenê giriyê, xeynî me jî kirine bi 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 rengekî însanî, bi rengekî merovatî, bi rastî van û ê me wek ne bes wek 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 erkekî netew, wek erkekî partîzanî, wek erkekî encûmenî me ev karê hanê me dî û me bi rastî jî li gor îmkanatê xwe, li gor qeweta xwe Tişta ji me dihat me kirî û hîn jî em mutabi'in tişta ji me bê em ê bikin. Paşê birêz Beşar eger em ser banga yekrêziyê rawestin, ew bang gihîşte kîjan qonaxeyê, gihîşte kîjan astê? A a yekrêzî û yekhelwestî. Belê. Belê di navbera we hûn wekî PDKS'ê beşek ji ENKS'ê û û QSD'ê yan jî PYD'ê de. A belê. Li cem me bi rastî em li cem disekinin, em li cem disekinin û ez dixwazim jî xwezî li dengê me jî gudarî bikin. Ev kesane wextê vedixwînin dibêjin em dixwazin em em kar bi hev re bikin, behsa yekrêzî û yekhelwestiyê dikin. Berî her tiştî welleh em nizanin berê me din ku. Yanî tu dixwazin ji me bidebit Tevî ku ême em berê xwe naguherin, em amade ne ebeden ji bona yekrêziyê û ji bo yekhelwestê û berê jî me kiriye. Lê anha mesele ev quwatê Qesedê. Berêz berêz Mezlûm berêz Mezlûm wek kesekî sankî esker e, wek qaidekî eskerî quwatê wî wê dûrî wê dûrî wê dûrî herêmê kevin 32 kîlometr. Ev heya alîkê. Baş e û wê ev piştî ew bi aliyekî ket 32 kîlometr. Ê siyasî heta niha ne liviyane ew ê PYD û ew ê derê hanî. Karê me ê em ê bikin karekî. Heger heger karê me yî ê siyasî bê gerek hinekî siyasî jî di meseleyê de hebane. Heger eskerî ye ew ê leşgerê wan ew ê 32 kîlometr dûr kevin ew ê çi fêde tê de heye. Dûr tewasulê bi anha dikin bi bi nîzam re dixwazin dixwazin îtîfaqata bi nîzam bikin eskerî jî û siyasî jî û îdarî jî dixwaz bê. Heger dixwazin Li alîkî wî re yan jî berê me bidin rejêmê, dixwazin em wan bi hev re berê me bidin rejêmê. Rejêmê jî serokê rejêmê ev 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 mijara hanê qut kir teqrîben. Dibêje menatiqê kurdî tune ne. Dibêje ez tu îdare qebûl nakim. Dibêje ez tu nizanim çi qebûl nakim. Yanî rê qut kiriye dibê ez tu tiştekî ji vî rengî qebûl nakim. Li ser erdê dibêje kurd Menatiqê exlebî tune ne. Ew jî me amaje bi wê yekê kiriye di dawiya rapora xwe de dibêje tiştekî wan yanî kurd exlebiyê li tu derê naşekirî. Kurd hene em nabên tune lê exlebiyê ew ciyek ew dibêjin serê ew dibêjin menatiqê me ne. Kurdistana Sûriyeyê divê serê serî heftê ereb in dûr ew ê din. Yanî wê jî dibirê. Yanî ev îdara wan î qaim. Yan em îdarayek nuh çêkin rijêm bi xwe ji aliyê xwe de vê qebûl nake. Eger em çêkin divê karek bi ya di riya Amerîkana re bi ya di riya Rûsa re bi ya di riya Mujtemeyê Dewlî re bi di riya Umam Mutehîde re bi di riya kî derê re bi Yanî birêz Beşar Hesana tu civînên cidî di navbera we de nehatine lidarxistin. Ez dibêjim berê em li dar xînin, em divê em zanibin berê me li ku ye, em ji wan dixwazin, em zanibin berê me li ku ye û em ê çi karî bin. Çêbûyî kar kar nidivin anha. Ez nabêjim kar nidivin. Kar ji bona meseleyê girtiya, kar ji bona nizanim mekatiba, kar ji bona îş didivin, nîvkomîtî tedî êg êg tertîb ê ji bo tertîbata kar ji vî rengî divin. Lakin ew karê Gi lazim û gi em bigihên îtîfaqekê bi hev re û em em card û yan wek Hewlêrê û yan wek îtîfaqa Duhokê em bigihên îtîfaqek bi rêk û pêk bi rastî ew ê hîn wextê mayî û em ev pirsê me ew in em ji wan dipirsin berê me li ku yê me ev îtîfaqî kir kak Mezlûm kak Mezlûm em bi te re xeya em bi te re mitefiq sedî sed wa îtîbar bikin. Tê berê me bi ku em ê herin ku em ê çi karî bikin? Em ji te dixwazin em ê çi karî bikin? Divê ev tişt zelal be. Em ê çi karî bikin? Em ê herin tu kar dike tu dixwaze here lijna destûrî. Tu kar dike tu dixwaze bi Amerîkan re tensîq bike heta karî. Tu dixwaze bi rejîmê re bigê îtîfaqatê kamil mutekamil. Bi Rûsa re heta hedekî tewasula te heyî. Em rast e di siyasetê divê tu kara geleka bi hev re bike lê ag em dixwazin berê me li ku yê, tê berê me bid kî derê, tê berê me bid rijêmê wa qut kir, tê berê me bid Amerîkana ka li ser çi esasî ye em em zanibin em çi dikin, tê berê me bid Rûsa ka em zanibin em çi dikin ka em yanî em heger tu dixwazi feqet bigê rijêmê tu ji xwe re bigê lijna destûrî û karekî ji vî rengî bike fe tu ne bi hewceyî me yî. Û heger tu bi hewceyî me yî wek encûmen, em zanibin em û tu bi hev re em zanibin berê me li ku yî bes tenê ji bo em xelkê re bêjin yekrêzî, yekhelwestî û der hema em vê tenê bêjin em vê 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 nama hanê bişînin ji dinyayê ji alemê re. Heger ev tenê ev tenê tu fêda wê zêde tune tiştekî îlamî, dîayî weqtî ye. Baş e. Birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.